Nabe ji dilê te. Ez qet têr nabe ji dilê te. Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvana me ya vê xelekê keça bajarê Dêrikê ye, Nojîn Mele Mîrza ye. Ji bo em ji nêz ve nasnama Nojîn nas bikin, em bi hev re li vê parçayê vîdeoyê guhdar û temaşe bikin. Dem baş bû hemiya. Ez Nojîn Mele Mîrza me, ji bajarê Dêrikê Rojava Kurdistan. 25 salî me û ev yê 13 salî min ez jiyana xwe li Elmanya derbas dikim. Di vî demî de min xwendina bekaloriyos û macistêra ilûm îctîmaîyê xilas kir û niha halîyen ez kar dikim li hikûmeta Elmanî de û bi nefs el-weqt ez taliba doktora me li Camia Bielefeld. Çawa ez giham vê merhelê li Elmanya û gelek tiştên dî em ê îro li ser biaxivin. Dema te xweş be Nojîn tu bi xêr hatiye bernameya me, pîroz be bawername û serkeftina te bi hêviya serkeftinên din. Silav û rêz mamosta Selam Ezîz, silav û rêz ji bo guhdarê me ya ezîz. Zor sipas bo ji bo îstîdafa we. Ez gelekî bi kêfxweş im ji ber welê û sax bî. Spas. Ev 13 sal e tu dûrî bajarê xwe Dêrikê ye, tu 12 salî bû ji Sûrî koçber bûyî. Çi tê bîra te ji Dêrikê? Zaroktî, bîranîn, hevaltî? Niha ya rastî ez li Dêrikê çêbîm. Piştî wê bi du sala teqrîben ehlê min neqilên bajarê Qamişlo. Yanî min xwendina xwe li Qamişlo kir. Ez ji wê dê ez sefê yekê heta sefê şeşa ez çûm medresa Ukaz û piştî wê re em hatin Elmanya. Yanî gelek tişt ji wê dê tên bîra min rastî medresa min Dêrikê mala kalkê min em diçûn wê dê ziyara. Bes yanî niha li'enno min nîvê emrê xwe li vê dê borandiye li Elmanya û nîvê emrê xwe li Rojava gelek tişt ji bîra min çûne ya rastî. Bes xwendin û medrese û ev tiştê welê hîn yanî tefasîlên mueyen bi zerfîrtayekî de dimînin. Belê. Te jiyana xwe we got te behs kir te li Elmanya bihurandiye. Em hinekî li ser jiyana te li wî welatî jî biaxivin bi taybet hûn çawa tevlî wê civakê bûn? Niha em sala 2004 wexta ehdasê mel'ebê li Qamişlo çêbîn ji wê fetrê ve bavê min derket hat Elmanya. Li vê dê li cûa siyasî qedimand. Piştî wê bi sala em hatin pey. Yanî ji destpêka 2007 de ez li Elmanya jiyana xwe derbas dikim. Di vê fetrê de ez ewelê ez çûm medresê yanî weke tu dibêjî sef tehdîrî ye li Elmanya. Yek bê çi salekî xwendina Elmanî dixwînê û piştre dihedidîn heseb mistewa te tê herî yan tê herî sefê adî sefê hefte heşta heseb kîjan rî de tî yan tê salekî dî di wî sefî de mînî. Vêca ji wê dê min dest pê kir heta ku ez min senewî derxist û ziya ewil sefê xwe de derketim hingê min bekalorya jî nefs şî û min kerimandin lê eno bekalorya jî sefê ewil yanî ziya ewil sefê xwe de derketim û piştre min kemiland xwendina xwe li wê dê yanî heyata min li vê dê de heta niha xwendin e li Elmanya. Gelekî baş e tu a yekemîn derket li ser asta Elmanya? Em niha li ser medresa xwe hingê. Baş e. Di destpêkê de em li ser bijartina te ji beşê ku te xwendiye, zanistên civakî, sosyolojiya, ilmî îctîma, çima ev beş te hilbijart? Niha rastî wexta ku min bekalorya xilas kir ez gelekî fikirîm ino ez çi dibim û yê min ez di heyatê de şexsek im herdem ez zanim hedafê min çi ne yanî ez xetwa bê ku ez çi bikim çi ye ez ji dûr ve difikirim. Hingê sosyologî, ilûm îctîmaîyê min xwend lê eno gelekî ez hijê dikim. Ez bikevim mecalê heyata îctîmaî de, ez binêrim însan ça teamulê bi hev re dike ser kîj esasî. Li'enno ev e yanî qaîda ku yek ser de neşatatê xwe yê siyasî dike. Li'enno ez dûr ve ez dibim bibim siyasî li vê dê ji ber welê min fikir kir ino çi ye tişta ku madde dê min ino ez bikarim mujtema de zadok feal bim. Û alîkariya xelkê bikim û îstîşarata bidim û yanî ev mecalê he ehsen mecal bî hingê min ixtarand nefsa xwe. Belê te peleya masterê te stendiye, naverok û mijara nemaya te ya masterê li ser çi bû? Namaya te ya master li ser çi bû? Rîsala macistêr? Belê. Nameya yanî a ew li ser hingê min ebhas îctîmaîyê çêkirin ser dewairê hikûmê li Elmanya û sîxeta hîwar li vê dê çawa ye heta kîj dereceyê teamulê bi însanê tirsê we heyîn bi însaniyet dikin yan an heta kîj dereceyê îstixlala sulteta xwe dikin û teamulê bi însana re nebaşbûn bikin. Vê min interviews çêkir û min heliland û min kir Rîsala Macistêr û Muqeddiman hingê. Baş e. Çi di bala we de heye nû jî ku hûn lêkolînan bi hûsa hûn dîrasa te li ser çê bikin di warê xwendina te? Yanî ser hemû tiştê ku yanî niha bi şekil am wexta ku alimek yê îctîmaî tu pirs jê bikî lê tu çawa tu gihayî vê pirsê yanî tu çima tu muhtem bî vê mewdûê te kir tu bêjî te ino Heyatî derdikevê. Yanî yê min dewarê hikûmî ez lêeno ez niha tê de jî dişoxilim û berê jî min gelekî tê de tedrîb mehenî çêkir. Min va mulahezata kir yanî ala erdil waqe tên pirsê elûm îctîmaîyê her dem yanî ji waqe tên. Min lahizand ino yê li wê dê dişoxilin gelekî teamula we carna ne baş e û ne bi terîqek însanî ye. Yanî hinek ji wan nikarim biemimînim. Xelkê Elmanya? Şexef mir çêbî ya. Re. Tu ser xelkê Elmanya dibêjî yan mujtema bi taybet hemû? Bişekl am. Mujtema bi taybet hemû yanî kî bi li wê dê? Bi îtîbar li wê dê wexta ku hikûmetê de çixulî weke dibêjî bi mûcebê qanûnê sulteta te heye yanî tehekumê bi tiştine mueyen bikî. Vîca yanî ne şert e ino kî bê. Elmuhim yanî ino vê kursiyê ku ser rûniştîne îstixlal dikin. Belê. Û vê tişta he şexef mir çêkir ino ez bizanim çima welê ye. Vê ca bi terîq min got te xwe ehsen rê ez pê herim ino ez terîqekî ebhasa çêkim û ez bihelilînim û netîca derxim çima welê ye. Belê. Her kes helbest dizane Nûjîn got Kurdê hevalên te, mamosteyên te yên wî welatî çi nerîna wana li ser Kurda heye û li ser te? Ser Kurda gelekî li vê dê pêşketî ne rastî û serkeftî ne. Yanî wexta ku ez dibêjima wa gelek ji me pirs dikin heta li şixul an ez hineka Elman nas bikim bêjin ino Nojîn navê te ji ku dê tê ez bêjim Kurdî ye got a me teweqe dikir ino keçikeke weke te pêşketî Kurd bê lê ino Kurd li vê dê gelekî navê wa bi qencbûn derketiye û keç û xortê me li vê dê Meslekê xwendinê gelek ji wa tê de diçin û serkeftî ne û navê Kurda rastî bi taybetî li vê dê dikin neşirkirin. Belê. Te aniha behs kir tu kar diki wek şêwermendek civakî li daîrek hikûmî, tu kar diki li Elmanya, herî zêde çi pirsgirêkên koçberên Kurd dihatin pêşiya we? Çi meşakilê Kurdan in? Meşakilê we ino gelekî naeqlimin mujtemeyê Elmanî li rastî. Gelekî siûbet dibînin adet û teqalîdê Elmanî. Niha şebê Elmanî gelekî muteqeyid in bi weqt ino û gelekî yanî ne îctîmaî ne weke Kurdê me. Tişta gelekî bi zorbûn distînin û Kurd bê tiştî nikarin teqebûl bikin, bêca xîlafat dibînin. Wexta ku tu li derve bieyşî, tu li dewletekî Ewropî de, tu li xerîbiyê de bî, tu mujtemeyê wê dê fêm nekî, tu nehewlînî bieqlimî gelekî zor e ji te re. Yanî tu di heyata xwe de, di qewqeya xwe de didimînî. Ev tişta he înîkas dibe ser nefsiya însan û gelekî ne mebsût dibin li vê dê. Yanî ekter tişt rastî ino gelekî naeqlimin li vê dê û şebê Elman nikarin tefahum bi hev re bikin. Belê Nojîn, dema tu giha Elmanya gelo kesî alîkariya te kir di warê xwendinê de? Erê, ez gelekî şansê min hebî lêeno niha ewel yek malbata min gelekî xwendinê diqedisînin. Hijê dikin ino ne bes ez û xwehê min û birayê min jî hemû ino pêşketî bin di xwendinê de. Ino em qereratê xwe bi nefsa xwe bistînin, em hişçî bikin di xwendinê de, em wê bikin. Yanî ino şexsiya me mutekamil bê. Em bizanin em çi bibin heyatê de û em xwe bigihînin tiştekî bilind. Û ya dî jî wexta ez hatim Almanya ansekiya min hebî li bekalorya gelekî gelekî min tişecanda. Yanî baweriya min baweriya min bi nefsa min nedihat weke ku ew baweriya xwe bi nefsa min dihanî. Gelekî hijmet kir û min pêş dixist. Baş e. Ji ber welê yanî ji vê dê û ji wê dê gelek tişt musaed bîn û îcabî bîn ino ez di niha meslekê xwendinê de û meslekê akademî de ez pêş ketim. Gelekî baş e serkeftin ji bo te Nojîn. Sax bî Rabbî serkeftin bo te jî û zor spas. Spas. Em ê hinekî li ser berhemên te biaxivin. Naveroka wana li ser çi ye? Ser çi ye? Ser pirtûkên te henin, bihûsat hen ew çi ne? Belê. Erê rast e. Niha sala 2018 min pirtûkekî hat neşirkirin û sala 2020 niha heyva şeşan ji ber e çend heyvekî. Belê. Her du pirtûkê min rastî sutfe hat ino hat neşirkirin. Hingê min ebhes îctîmaiyê çêkir, min netecê wê derxistin, min hemû tiştî cahiz kir û min qedimand ji profesora xwe re lêno ez zanim muhteme ba mewadiya. Min jêr qedimand, min got ka binêre min vê tiştê û vê tiştê kiriye û ev netec in. Vêca ew hingê musir bî ino neşir kê. Ew neşir kir bi îtîbar ino eleqatê wê bi dar neşir re hene û tebع ji cem de û hemû tişt ew kir. Yanî yê me eleqeyên ji tiştekî nebî illa nivîsandin. Kitaba yanî pirtoka ewil ser hicabê bî û heta kîj derecê Elman unsuriyeta we carna veşartîne. Yanî mumkin e gelekî ji wa bêjin em ne unsurî ne û mişkila me bi hicabê re nîne. Bes wexta ku mewdû bigihê ino yek miheceb bê cîrana wa dibêjin ne. Yanî ew hingê muhim bî ji min re ino ez nîşawa bikim ino ne her kesekî bêje ez ne unsurî me mana tu ne unsurî ye. Wexta ku însan yanî ya unsuriyet bigihê te û tu hingê tu isbat dikî hinek heke rastî tu unsurî an ne bi efalê xwe û ne bi iştixalî. Belê. Û pirtoka dua min hingê li'enno yanî tarîxa min dew'erê hikûmî de gelek e hingê min ser hiwara dîsa ebhasa çêkir behsik dî. Û min dîta yanî ino min ew pirsek qanûnî bî. No heta giş derecê ev pirsa qanûnî di yewmiyatê daîra hikûmî de bi şeklek selbî an bi şeklek îcabî tê karkirin. Belê. Nojîn ev pirtûkata a yekemîn li ser hîcabê nêrîna Elman li ser çi bû? Niha yanî yê min min pirsekî gelekî mustefiz di îstibîyana xwe de çêkir ino eger ji bedla Angela Merkel însanek jinikek muheceb werê ser hikim hûn ê me'a vê tiştê bin an diddê vê tiştê û ekîd 99 mil hemû got ne em ekîd diddê vê tiştê ne û ez dikarim teqebûla vê tiştê bikim bes nerîna wa ya herî bilind ino hicab Adî ye min re bes wexta ku nêzîkî heyata min ya şexsî nebe. Yanî ansa zarokê min li medreseyê heke jinikek muheceb bê ev mişkile ye ji min re. Wexta ku rewda jinik muheceb bê û zarokê min îtînayê bi wa bike ev mişkile ye ji min re. Bes wexta ku dûrî min bê ne mişkile ye. Belê Nojîn. Bêhtirî nîvî welê got. Belê gelekî baş e. Em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Di vê xeleka nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî, mêvana xeleka me Nûjîn Melle Mîrza ji Almanyayê me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye Nûjîn. Xêra Xwedê li te bê sax. Sedemên tevlîbûna we ji Partiya Civakî Demokrata Almanî re çi bûn û aniha tu çi xebatê di hundirî vê partiyê dike? Ji xwendinê em çûn ji warekî din ê siyasî. Temam. Niha ev partiya. Elmanya ku mixtaran de bêhtir direkizînê ser umala yê ku li Elmanya kar dikin. Bêhtir direkizîn ser însanê mutehid yê ku hacetê musaede însanê ku li Elmanya ne gelekî pêşketî bin. Weke partiyên dî ku bêhtir direkizînin ser însanê ku bêhtir li tebeqa tebeqa banî ji Elmanya bêhtir jiyabûnî. Vîca yê min ez li wê dê ev belkî şeş heft salê min e ez tê de. Sebeba esasî çima ez ketim di parteyê de ewelen li'enû ekîd efkarê min û yê we mutetabiqîn mutetabiq in û sebeba dua hingê min diva gelekî ino ez eqliya elmana fêm kim ez bêhtir elaqatê min elmanî hebin ji bo ez bikarim li vê dê yanî ez serkeftinê bibînim yanî. Û ev tişta gelekî muhim e ji îndîmacê re. In wexta ku tu mujtemeyê elmanî tu fêm bikî bes nebî weke wan. Tiştê tu îcabî tu ji xwe re bibî û yanî tu bimînî ser adet û teqalîdê xwe û tiştê îcabî ekîd mujtemeyê kurdî de heye tu wê jî ji xwe re bihêlî. Baş e. Yanî tu mezî çêkî. Ez dixwazim belê fermok. Belê. Û li wê dê ez bêhtirî ez bêhtir ez naşitim ji hiqûq el mer'a de yani musawat bêne rejul wel mer'a li Elmanya hîn ferq neqeba jin û mêr li vê dê li Elmanya heye meselen in wexta ku her du nefsê şixulî bikin di mecalatine mueyen de hîn meaşê wa kêmî hebe. Yanî zilam li vê dî bêhtir dibê bi nîsbeta 20 milmiyê eqel jî û ji ber welê vê tişta ha em gelekî di grûpa me de em neşatata çêdikin ji bo ev tişta ha lexw bibê û hemû di hemû mecalatê heyatê de jin û mêr bibin weke hev. Belê. Ez dixwazim vê pirsê bikim Nojîn di nav vê partiyê de hilbijartin ger çêbibe tu dikarî bibî sekirtêr? Hikûmeta Almanî qebûl dike Kurdek bibe sekirtêra partiya wan a? Got em bêjin întîxabat çêbibit hundirê vê partiyê de dikaribe bi sekretêr? Niha rastî belediya ku ez tê de muqîm distê vê partiya ku ez tê de me. Yanî ew bêhtir nisbeta we li vê dê heye. Belê. Û şebiyeta we li vê dê heye. Ez hundirê grûpa me de min divan ino min bikin di udwê belediyê de rastî yê hizbî de. Vêca min refid kir hingê lê eno min got lê en selam ya doktora heye û karê min heye û ez neşatatê siyasî dikim ev li ber e yani wexta ku ez bikarim wexta ku ez bim edûk lazim e muteferrix bim jê re ji ber welê ev tişta he ekîd mumkin e çêbê heseb şexs dimînê heseb wexta ku ez însanek bim ez dibim îndîmacê ez elman binêrin ino Yanî ez pêşketî me û ez rastî mutehemis im ji vî şixulî re, ew bilekis ew arîkariya yekî dikin bêhtir. Ino ecnebî di hizb de hebin, însanin muxtelif, yanî ne bes hemû bes elman bin. Ew bêhtir vê tiştê dişecihînin û ev tişta her rastî li cem elmana heye, wexta dibînin însanek mutefewwiq e gelek wî pêş dixin. Belê. Xaseten wexta ku ecnebî be li'enno bi hîn yanî eqeliyet e, yanî ekteriya uzma hemû elman in. Belê. Yanî Elman qebûl dikin ku Kurdek bibe sekretêra partiya wan a. Belê Nojîn. Wexta hel cem muşkile hebê tê de. Belê Nojîn, tu wek jinek xwendevanî, siyasetmedarî. Belê dengê te xweşik tê me. Nojîn tu wek jinekî xwendevan, siyasetmedar ev barekî ne zehmet e li ser te? Karê siyasetê û karê xwendinê? Dengê te qut bûye mamoste Nojîn. Em ê navberekê bistînin. Nojîn deng ji cem te qut bû, ez ê pirsa xwe dubare bikim. Tu wek jinek xwendevan û siyasetmedar ev bar ser te ne zehmet e? Tu her du kara bike? Xwe yanî car. Belê. Mamoste Nojîn dengê te xweşik nayê me. Mişkile li cem te ye. Ez nizam mişkile çi ye rastî, qusûrê nemeyzîne. Belê, fermo. Ez ê cewaba te bidim. Niha ji bo zehmetiyê ebeden zehmetiyekê de nîne lienno ez vî karî ji dilê xwe dikim. Çi xwendin bê an karê ku ez li hikûmetê de dikim an yê yanî neşatatê me siyasî lienno ez vê tişta he ez ji dil dikim min re adî ye. Yanî ez çiqa ez bikim û ez bêhtir tê de bişixulim vî kar vî mewadîa de bikim ji min re adî ye. Lienno hemû tişt ez ewqatê xwe nazimînim gelek. Yanî ji roja kengî heta kengî ez ê çi bikim û kîj roj ez dikarim mewaîdê xwe welê çêkim yê hizbî ino ez bikarim ez herim jî û ez jî ez biwarim. Baş e. Li Rojava li Rojavayê Kurdistanê zanîngeh ava bûne, tê de beşên zanistên civakî hene. Qonaxa xwendinê li Rojava hûn çawa dibînin? Hûn çawa dişopînin? Min pirsa te fêm nekir rastî. Belê em dibêjin li Rojavayê Kurdistanê zanîngeh camîat vebûne û beşên zanistên civakî tê de hene. Ê ulûm îctîmaî ye. Tu çawa li wana dinere, çawa li xwendina wana tu dibîne, tu dişopîne? Rastî ti melûmatê me ser wan nîne. Belê. Ez nizanim yanî çawa ne û mewadê wa çi ne û çawa dixwînin û nîzama xwendina wan li wê dê çawa ye. Yanî heke ez çûbim wê dê û yanî min mudaxele kiriba û min li wê dê xwendiba min ê bêhtir karîba ez biqeymînim li wê dê çawa ye. Û xwezî ez bikarim ji rojekî piştî ku min doktora xwe xilas kir înşallah ez herim wê dê xwendinê bikim. Belê tu difikir tecriba xwe dibîne Rojavayê Kurdistanê wek şîret alîkariyê? Ekîd. Yanî niha yanî wed'ê niha haliyen nikarim heta ku ez xilas kim û xwendina min piçekî hîn wext çêr divê. Bes musteqbelen wexta ku ez bizanim ino feyda min heye û ez dikarim tiştekî baş bikim ji miletê xwe re ebeden tiştik nîne ku yanî tiştik nîne ku bêje min ne neçe. Ev tişta he mewcûd e û ez gelekî divim ez herim wê dê rastî ji bo ez pirtokekî ser Kurda bi şekil am ji mujtemeyê Elmanî re binivîsim û ebhasa çêbikim û bi şekil xas ji bo jina Kurd li Rojava û wed'ê wê niha haliyên çi ye û pêşketina Kurd ya ku niha Rojava dibînin dewra jinê li wê dê çi bî. Baş e. Xwendekarên Kurd hene yê ku vî beşî li Almanya dixwînin? Gelek xwendekarê Kurd hene li vê dê li Almanya dixwînin. Yên beşê te zanistên civakê yê ku dixwînin? Min ji te fêm nekir rastî. Em dibêjin xwendekarên Kurd ê ku wek beşê te dixwînin, zanistên civakî, ilm îctîmaî dixwînin li Almanya hene? Niha yanî wexta ku ez zakireta xwe vegerînim bekaloriyos rastî hemû elman bîn û ez ya tenê ez kurd bîm. Wexta ku min ez çûm macestêr jî eynî welê kesek kurd li wê dê nebî. Niha îlim îctîma tê de nebî bes camia me de texesusatê îqtîsad yê tîcara yê riyadiyat hinek kurd tê de hebîn bes hîn lîlesef gelekî eqeliyet in. Yanî gelekî siûbata dibînin heta digihin merhela akadîmî û camia bixwînin. Yê min kesek ser min re nebûrî di mecala min de hîn ino kurt bê û vê xwendinê bixwînin. Baş e. Di pêşerojê de çi projeyên te hene no jî? Gelek in walla. Niha mebdeiyen ino ez rîsala xwe ya doktora xilas kim. Û ez yanî yanî ez bim tehtê tedrîb li Camia Bielefeld û ez ê muhadera li wê dê bidim û piştî ku min vîyanê xilas kir ez dibim yan ez kar bikim ke profesor li camia yan ez bikevim mecalê siyasî de ev her du ne. Û piştre ez teban ên ez pirtûka xwe ser Kurda binivîsim û yanî ne şert e ki wê dê bî ji bo alîkariya Kurda bikê. Gelek koçberî hene dikarin ji vê dê jî ji cihê xwe nezira baş ser Kurda bidin û li vê dê gelek bêhtir alîkariya we bikin ji wexta ku li wir ban. Belê. Ev niha tiştê halî ku ez bikim. Belê baş e. Şîreta we ji bo jin, keçên Kurd, ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê çi ye? Hûn çi şîretê li wan dikin? Ez şîret li wa dikim ino weke min gotiye min tişta ku gelekî alîkariya min kir, musaeda min kir ino min hewilan dest gelekî eleqatê xwe bi Elmanya re ez çêkim ino ez wa fêm bikim binêrim mujtemeyê Elmanî çawa difikirê. Lê ino tu nikarî li vê dê biaqlimî û pêş bikevî bê ku tu wa fêm bikî. Yanî ne hewceya Yek tişta ser xwe bise'bînê, temam tefkîra însan heye û edat û teqalîdê ku xwe tînê û hemû tişt, bes ev ne maneta wê in wexta ku tu li vê dê tu bi Almanya teamul bikî ino yek du tiştî yadî bê. Yanî mumkin e tu wa fêm bikî û tu ware bieyşî û adî bê bi te re ino ew edatê wa ji we re ne û yê min ji min re ne. Yanî wexta ku însan bigihê merhelekî ino adî bê pê re û bi eqlimê hingê vê serkeftinê bibînê. Û tiştekî ez divim gelekî nesîhê bidim gelek koçberiya yê ku tên û yê ku niha li vê dê jiyana xwe li Elmanya an li Ewropa derbas dikin. Ansamiya bekalorya hingê yanî nesîhekî da min heta îro mire ye. Gota min di heyatê de hêviya firseta nemîne ku ji te re hebin dinyayê de. Tu firsetê xwe bi nefsa xwe çêke. Ku li Ewropa rastî firset hene û dehm heye û wexta ku tu tiştekî bibî bi israra xwe û sebira xwe tê bigihî tişta ku tu bibî wexta ku îmana te bi nefsa te hebê û ev e tişta ku ez divim bigihînim hemû însanan. Nojîn gelo got li Rojava bana te ev beş bixwendana? Oh pirsik gelek baş wela. Yanî min ji wexta zarok ez gelekî hijê dikim teamulê bi însana re bikim û ez îctîmaî me, ez hijê dikim efkarê însana fêm bikim, ev nêrim mujtemaat çawa teamulê bi hev re dikin ser kîj esasî. Ez teweqû dikim lê eno ez li Sûrî jî her dem ez şatir bîm û tefewuq bîm di xwendina xwe de. Ez hêvî dikim vê tiştê ji xwe heke ez li wir bam eno nefsê mesîreta min mir çêbûba û min ê xwendina xwe pê xwendinê kiriba. Baş e, gotinek we hebe nojîn pê xeleka xwe bi dawî bikin. Ez zor spasiya te dikim, spasiya Boyer FM ji bo îstîdafê û ji bo vê îhtîmamê li koçberiya ino dengê me digihînin xeyrî me û pê dihemisin û îhtîmama wê çêdibe ino xwendinê bikin û jî pêşketinê bibînin lê ino em jî ke mîsal îcabî ne ji wa re. Û ji teqaliya talî ez di vê menberê de gelekî spasiya malbata xwe dikim. Lê min şeceandin û gelekî bi canbê min sekinandin. Yanî herdem ew cindiyê meçhûl in, yanî ino pişta te digirin û kesek ba nizanê. Yek te dibînê. Yanî fedl ji wa re ye jî û ji yanî û ji israra min re ye jî. Û ez ji vê tiştê re ez gelekî spasiya wa dikim û heta niha canbê min disekinin û hemû qeraratê min yanî yanî riyê Tumuhê min nasekinin ma eno carna weke te gotî mamosta eno carna yanî maqûl e eno gelek dibêj te re eno siûbat hene welê jî herdem ya min digirin dibêjin binêre tu çi hedefê te ne di heyatê de û bike. Ji bo vê tiştê ez spasiya te dikim û spasiya guhdarê me dikim. Gelek spas ji bo te jî Nojîn tu îro bû mêvana me. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş bo te. Zor spas, serkeftin ji bo hemû miletê Kurd înşallah. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvana xwe dikim Nojîn Melle Mîrza ku ji Elmanya me re bû. Heta carek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî.